مرۆڤ نیکارە بەحسا دۆندرمەیە شامی بکە بێیک و بەحسا دۆندرمەیە بەگداش بکە. بەگداش یەکەم جێ بوو دۆندرمەیە شامی چێکرد کو پاشێ وەکە دۆندرمەیە عەرەبی هاتە ناسکردن و لە سەرانسەری جیهانێ بەلاو بوو. نەها بەگداش نەتەنێ جیهەکی بچووک لە بازاڕە حەمیدیەیە کو گەشتیار و خەڵکێ شامەی سەرداناوێ دکن و هەوڵ دەدن تیبوونە خۆ لێ بشکینن و خۆشیە ji tama berfşîra şamî di dema havînê de bibînin. Lê ev cih bûye beşek ji bîreweriya Şamê û xelkê wê. Sala 1895 hat vekirin, me ew ji bav û kalên xwe wergirt, ji bapîr gihiştiye bav paşê gihiştiye me, heta nevî jî li bazara Hemîdiyê hene. Spas bû Xwedê gelek kes tên ne tenê ji Sûriye û dewletên Erebî lê ji seranserî cîhanê daxwaza besteniya me dikin. Gelekan hewl da çav lê besteniya me bikin, lê besteniya Şamî ya bingehî ne. Niha cihê besteniya Begdaş ne tinê cihê dûndirmeyê ye, lê cihê seredana geştiyaran e jî. Avakerê salon û firoşgeha dondurmeya Şamî Mihemed Hemdî Begdaş hewlên zêdekirin da ku dondurmeyeke cuda çê bike. Birêya lê zêdekirina giyayê salepê ku li ser çiyayan şîn tê bi şîrê nû re ku pêkhateya sereke ye. Êdî Begdaş karî bû bi şiyanên balkêş û awayekî cuda dondurmeyê amade bike û markeyeke Sûrî jê re peyda bike ku ji nifşekî gihayekî din heta rojameya îro. Li sedî sed şîrê çêlekan e, her wiha dûndirmeya fêkiyên siruştî jî heye, lê em bi dûndirmeya Erebî ya hêrandî navdarin. Gelek kes ji ber wê seredana me dikin, dûndirmeya bi qeymaq û fisteqan şîrê nû yê çêlekan e, sibehan ji çewlikan tê. Paşê em dikelînin nû salapa xwecihî û mistekanê tê werdikin. Qonaxên sarkirinê bêtir in. Da ku şîr bi sarkirinê mirêzdar bibe û rehetiya xwe bistîne, qonaxa dawî em tînin vir dikanê, divê çêkirî be û bi radeya kelandinê ya kêrhatî kelandî be ji bo bakteryayan. Em bi dûndirmeya Erebî re dikutin û rasterast difrûşin kiryaran. Dondurmeya Şamî ji sed sala borî ve li seranserê cîhanê belav bû. Gelek welatan hin kes şandin û daxwaz ji firoşgeha Begdaş kirin ku karkeran bişînin da vê pîşeyê li welatên wan fêr bikin. Lê xwediyên dondurmeya Begdaş tevî fêrkirina awayê wanê taybet hinek şîretên din li bawan hene ji bo parastina bingehên pîşeyê. Ez bahar nakam kes hebe dûndirmeya Begdaş nexwaribe. Ji biçûk û mazinan kesê li ba me li dikanê nexwaribe jî, daxwazê ji kesên li Sûriyê dike dûndirmeya me ji wan rabişîne. Welatên wan wek Urdin, Iraq yan Dubey. Em dişînin Kanadayê jî. Hin kiryarên me hene hevalên wan daxwazê ji wan dikin ku divê dûndirmeya Begdaş be. Mekanîzmeka me heye em dikarin bi vî awayî bigihînin wan. ما خواست خو راحت بکن و دۆندرمەya Begdaşî bixwin. Nav û dengê wê gihiştiye Amerîka spas bo Xwedê navê Sûriyê geş kiriye. Ew dizanin ku kevnew ji sala 1895 de heye, wate ne tiştekî nû ye. Tiştekî ku tu dixwe li pêşiya çavên te tê çêkirin. Ez hatime Begdaş çunkî ketxala min seredana min kiriye ku ew bixwe li banyas dijî divê ku ez tişteke taybet bê şamakevin pê pêşan bidim. لو ما من أوانية بقداش خودiyên dikana Begdaş şanaziyê dikin ku ew kesên pêşî bûn di çêkirina vê dondurmeyê de û belavkirina vê pîşeya xweş li seranserê cîhanê birêya karkerên jîr. Her wiha ew heta îro pabendî awayê kevnin da dondurmeya Şamî weke pêkhateyeke balkêş a Kelepûra Sûriyê bimîne.